Êvara we xweş be temaşevanên Rojava TV em bi bernameyekî taybet li pêşberî we ne. Temaşevanê me mijarê ku îro em di bernameya xwe taybet de gotûbêj bikin wê êrişên ku çarê vê mehê dewleta Tirkiya dagirker bi awayekî hovane li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ji Şehbayê heta Dêrikê saziyên xizmetguzariyê, stasyonên kahrebe, av, nexweşxane, navendên hêzên ewlekariya hundirîn ku dike hedef ev jî li ber çavê tevahî dinyayê ye û bêdengiyeke navnetewî ev êrîş pêk tên. Em ê van mijaran nîqaş bikin. Him jî ka sekna gel li hemberî van êrîşan çawa ye? Rolên hunermend û siyasetmendaran di merhelaya heyî de gereke roleke çawa bilîzin? Kurdên me yên li Kurdistanê û dostên wan wê helwestên wan yan jî di vê merhela han de gereke helwesteke çawa him jî bêdengiyên navnetewî di vê merheleya heyî de temaşevanên me ji xwe sibe jî merasîmên cangoriyê azadiyê ne gereke xelkê me yên deverê bi dilsoziyeke çawa tevlî van merasîma bibin. Ev mijar û mijarên dîtir bi berfirehî bi mêvanê xwe yên rêzdar re him li stûdyo him jî di riya Skype'î re ji bajarên yan jî ji welatên cuda cuda Amerîka, Ewropa û her wekî din wê beşdarî bernameya me bibin. Em ê ji stûdyo dest pê bikin. Birêz Arîfe Bekir endama Encûmena Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk li stûdyo mêvanê me ye. Tu bi xêr hatî birêz. Spas ji bo te, îvar baş ji te re û ji temaşevanên te yê hêja re. Gelek spas. Rastî destpêkê Di şexsê vê şehîdên dawî de ê ku di vê êrişê de jiyana xwe ji dest dane, em hemû şehîdên riya azadiyê em bi bîr tînin û em şîfayê ji birîndaran re dixwazin. Sax be, gelek spas. Birêz Zarîfe weke hûn jî dişopînin her kes dizane ji çarê vê mehê ve dewleta Tirk bi awayekî hovane binesaziya herêmê hedef digire. Bi taybet saziyên yê ku xizmetê dike yan jî him jî Saziyên ewlekariya hundirîn navendên wan jî hedef digire. Yanî bi van êrîşan Tirkiyeyê dixwaze mesajeke çawa bide rêveberiya xweser û gelê herêmê? Rastî me ji ku de dest pê bike ew êrişa ku li Enqere çêbûye yanî êrişekî hat çêkirin li Enqereyê û Tirkiye ji xwe re kir hicetek got êrişî herêmê me bike êrişî Rojavayê Kurdistanê bike. Yanî herêmekî wek hûn zanin herêmekî bi ewle ye yanî tevahî netew bi hev re jiyan dikin. Kurd in, Siryan in, Ereb in, Ermen in. Yanî ev 11 sal in wek dibê gelek destkeftî dest xwe ve anîn bi hezkirin, bi wekhevî, bi rihekî alîkar bi hev re jiyan dikin. Yanî tu niha muqarene bikê bi herêmên di di ê Sûriyê re yanî vi derê Rojava cîkî pir bi ewle ye. Ji ber wê yanî Tirkiye ne ev cara vê carê tenê êriş kir pir cara êriş kir yanî ji 2011 de heta niha dewleta Tirk êrişên xwe neseknandiye û heta roja çarê mehê jî ê herî dawî Got piştî yanî ew ew şerê Dêrizûrê bin ket êdî dest bi vê êrişa dawî kir. Wek hûn zanin ev êriş jî yanî êrişa bînasaziya kir. Yanî êrişên ciyê jiyanî ê milet wek kerebe, wek av, wek werşetine, memelene ciyê milet ê ku milet feyde jê dibînê. Yanî êrişa yekemîn Memelê Qermîta li aliyê Hesekê li Widerê êriş kir. Ê gel e, mile ji xwe re yanî debara xwe pê dike. Her wiha yanî ê ciyê ewlekariyê meselen hêzên hundirîn wek asayîş ku parastina xaka xwe dikin duh 29 di Akademiya Hêza Hundirîn de şehîd ketin. Her wiha ciyê kerebê ye ku milet feydê jê dibîne, ciyê avê ye. Yanî do jî yanî bûyerek bî zarokek ji gundê Pişêriyê Dirbêsiyê zarokek ji pêkhateyên Ereb lingê wê qut bû dayika wê malbet tev da rastî siyaseteke çawa li ser gelê herêmê dide meşandin birêz Arîfe? Yanî siyaseta ku dimeşînê li ser herêmê armanca xwe ku vê miletî koçber bike. Yekemîn ev e armanca xwe. Yanî gotiye, gotiye yanî ez wek dibê muxeteta min ku dewleta Osmanî ku werê çêkirin ne Rojavayê Kurdistanê tevahî Rojhilata Navîn ev xewn û xeyala dewleta Tirk e. Yanî îro wek em dibên yanî vê siyaseta ku dimeşînin li ser milet ev 11 sal in e. Yanî em dibêjin ne tenê Rojava yanî tenê ê li vir bisekinê tevahî Sûriyê dewletin din, dewletin Ereb îro em dibînin bêdengiyên vê dewletan Ereb li hember Sûriyê îro Rojava jî perçekî ji Sûriyê ye. Çima bêdengiya dewletan Ereb li hember vê xakê? Çima bêdengiya nîzama Sûrî? Û her wiha wek hûn dibînin jî yanî rojane êriş li ser dewleta Sûrî jî heye. Yanî eskerê wan şehîd dikevin, dibatê wan şehîd dikevin. Yanî êriş li ser wan jî heye. Lê bêdengîkê heye. Ev tê wateyê ku îtîfaqek heye navbera dewleta Tirk û nîzama Sûrî. Wek dibê muqayeda heye navbera Idlibê wek em hûn zanin di vê rojên dawî de li ser Idlibê jî şer xortir bû. Ev tê çi wateyê? Ev tê wateyê wek dibê Rojava Rojava bedelî wê Idlibê. Yanî her du eynî di wextekê de. Ev tê wateyê. Yanî rastî vê siyaseta ku dewleta Tirk dimeşînê ku armanca xwe ku koçberkirina vê gelî ye ji vê herêmê, yanî rastî helwesta gel jî heye li derê. Helwesta ku gel yanî ev çend roj ne vê ave, vê kerebe. Em ê vegerin ser helwesta gel birêz. Niha mêvanekî me ji Teksasê me re amade ye Doktor Mehmûd Ebas. Şîrovekarê siyasî bi xêr berî me bûye doktor. Spas lawrê ji ber Gelek spas. Doktor hûn niha li Amerîkayê dimînin lê hûn dibînin ku niha Tirkiyeyê çavkaniyên jiyanê yên li herêmê diruxîne. Her kesî dizane ev yek li dijî peymanên navnetewî ye. Pirs ew e yanî çima bi taybet Tirkiyeyê di van dema de êrîş dike paş perdeyan van êrîşan çi ye doktor? Spas dikim. Bi rastî wextê got lê mezê di warê stratejî de Tirkiye bi taybet di armancê wê hene. Yek jê ew sistêma milî ew daxwaziya dewleta milî dixwaze vegerînê dibin siha êrîşê wela irhabeke li dinya xwe tê ye dijê dijê dewleta Tirk e û bi taybet di nav de jî ke di navê sistêma dewleta milî de Pirsgirêka miletê Kurd çênabe ku derkeve ser saheyê wextê ku dewleta milî were. Bes wextê ku lê meziyên di warê tektîkî de di vir de ev ku êrîşê ku hatine kirin bi taybet sê çar xala jê dixwaze. Yek jê dixwaze koçbariya miletê Kurd di hundir û de gelekî zêde de bikire ji derê derve. Ya di dua dixwaze milet jiyana wî na zordestîke mestir bixê de bigihê wê astê ku nerazîbûna xwe li ser rêveberiya xweser bike. Û di aliyê dî de dixwaze ku quwatê YPG û yanî yê Qesed gelekî lawaz bike. Di vê lawaziya ha de bi taybet ya me wê DAIŞ derkeve ser meydanê û DAIŞ edateke di destê Tirkî de ya ema ew munezematê epozisyona Sûrî yê ku Tirkî wa pêk tênê qewîn bibin û di demê de belkî êrîşekê berdê ser herêma Kurdî di herêmê di wê de de Di vê de de wê xwe bidê xuyakirin ji tê ji Amerîka û û Rûsya ware êno ne Tirkî êrîş kiriye ji ber ku xeta sor ji pêşiya wê ye, eva ye pozisyona Sûrî bi xwe dixwazî erda xwe azad bike. Yanî li vê dê armanca Tirkî gelekî yanî ferah e hem di warê îstratejî de û hem di warê tektîkî de. Xalek ji wa xalê wê na bi taybet gelekî bi bihêlê ku ew mukewinê erebî yê di hundirû de yê ku ji hebûna Amerîka di hundirû de ne razî ye belkî zêde bibe êrîşekê di wextê ku lawazî bikeve qesed de ew ê ha êrîş li berdin ser hebûna Amerîka. Derketina Amerîka ji Herêma Kurdistanê bi taybetê di rê ji Tirkî re divekê û ap û rejîma Beşar Esed divekê ku Îraneke Herêma Kurdî dîsa serdest bikin û dîsa lawaz bikin vir de û di nav wextê ku herem herê bi taybet pirsgirêka miletê Kurd têk diçê. Yanî armanceke gelekî dûr û ferah e. Ez bawer dikim Tirkî ev piştî dikarê bêjê plana wê şeşa ya wextê ku bi ser neketi Dêra Zorê de hat ev plana ha pêk anî. Û ew weke dibêjin şanoa ku li Enqerayê çêkir û di bin siha wê de elesas da xuyakirin ji dewletê dinyayê re inolava êrîşî ewlehiya min kirine di hundirû de. Ev timam şanoya Tirkî pê dirabê bes heta çi astê wê bi ser bikevê ev nayê de ji dewletê dinyayê re tê xwestin û ji miletê ji rêveberiya xweser re bê heta çiqasî xurt e. Baş e. Doktor hûn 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 siyaseta Amerîka li herêmên rêveberiya xweser çawa dinirxînin? Bi taybet li herêmên rêveberiya xweser gelek bargehên Amerîkayê hene û hevkariya rêveberiya xweser jî dike li deverê lê li hemberî van êrîşan bêdeng in. Hûn vê yekê çawa dibînin? Qabiniyê ye, Amerîka her tim li berjewendiya xwe dimêzîne weke heme împeratoriyata yanî împeratoriyat daimen berjewendiya wê ne li pêşiya heme têkiliyê bi kîja dewleta re bê, bi mileta re bê, bi çi saziya re bê. Ya Amerîka îro li vê dê wextê ku li herêma Kurdistanê bi taybet dimêzînê miletê Kurd ew YPG ew Quwadê Qesed yê yekemîn bûn ku berjewendiya wê pêk anî û munezemeke herî xirab di dinyayê de rûxand û stan yanî got ne bi alîkariya rêveberiya xweser bana quwatê YPG'ê bana îro DAIŞ serdestî minteqê timamî bûn yanî û ev ê hema tirsîk ji miletê heremê timamî re dikirin ne bes ji miletê Kurd re yanî Amerîka li vê dê berjewendiya xwe dimeşê îro çima meselen rê didê Tirkî gobe va êrîşê hay drona bike li ser herema Kurdî bi taybet gotê bîra me beriya du sala Civînek di neqeba Pêrt Mekfêrk û bi dî îdara Tirkî re hate danîn. Di civînê de Pêrt Mekfêrk xweşik da xuyakirin yanî welew bi warekî diplomasî siyasî da xuyakirin bes di da xuyakirin û rê daye Tirkî ku bombebaran bike di heremê de bes rê jêr naveke ku êrîşê bike weke ku dixwaze sih kîlometre bikeve erda wê de ji ber ku ew ew ketina wê na bikeve erda Rojavayê Kurdistanê de Berjewendiya Amerîkî tê çi? Gerek Amerîka ji hundir û derkeve. Hingî de Rûsya dikeve herêmê de. Li vê derê Amerîka xweşik daye xuyakirin. Berjewendiya wê ê tê xwestin. Yanî berjewendiya tê xwestin ku êrîş neke di erdê de nekeve hundir û de. Bes berjewendiya wê xirab nabe wextê ku bombebaran bike. Ji ber vê najike Tirkiye Amerîka çima vêca vê riyê didê Tirkî? Ji ber ku ew bi xwe di warê stratejî de Tirkiye îro gelekî yanî pêwîst e ji bo Amerîka di şerê wê neqeba wê û Rûsya de ser Ukrayna. Tirkiye îro bi nisbê ji Amerîka re parçeke ji NATO. Dema wextê ku wê wê yanî bixeydênê yanî êrîşekê ser bike yanî dûrpêçeke ekonomî li ser bike bandoreke fireh ser bike Ew dimeyzêne ên wê çê alîkarîkê bi Rûsî re bike di wê şerê wê di hundirê Ukraynê de. Ava ha nakeve berjewendiya Amerîkî de. Yanî heta Amerîka berjewendiya wê mezin xira nebe wê halo vê têkiliya yê yanî têkiliyê bin cilikê re bi Tirkî re bike û wê rê bidiyê de ku vê berîşê bike. Bes gereka rêveberiya xweser karibê doreke vê hebe karibê nêzîkê Amerîka bibe û karibê bi wêne qane bike û ev Êrîşê gotê kirin di pêşê rojê de yanî berjewendiya Amerîkî wê tê de herê. Piştî ku DAIŞ were yanî opozisyona Sûrî were hebûna Amerîka Rojavayê Kurdistanê bi timamî û li ber Rojhilatî Firatê Rojhilatî Navîn timamî de dikeve lawazîkê de. Gereka Amerîka wê niha ji hevê bes heta niha îro berjewendiya wê na teedelê nehatiye kirin. Baş e doktor di nerîna we de ji bo rawestandina van êrîşan yan jî rêlbergirtina wan pêwîstî bi xebatekî çawa heye? Di hale hene. Yek jê bi taybet taban rêveberiya xweser nikarê ji aliyê xwe tenê de pêşiya vê vê êrişê bike bes karibê di warê diplomasî de hem Ewropiya û hem Amerîka qane bike û ev êrişê ha di pêşerojê de ewelin koçbarî gelekî mezin wê bê kirin ev koçbarî wê bigihê em Ewropa wana wê tadariyê li Ewropa bike koçbariyayê zêde ke. Ya di duwa wê îsabatê mafyayê muxederata wana bêhtir li mintiqê bibe û wextê ku xurt bibin di salê werê de ew muxederatê bikine Ewropa û Amerîka. Ya sisiya di halekê de û wextê ku ev mesen êrîşê halo zêde bin, koçbarî zêde bibe, miletê Kurd kêm bibe, mekewenê ew ê ku Tirkî bi dema wê dike wê zêde bibe, ev ê bigihê wê awatayê ku nûhabûna Amerîka di heremê de wê bikeve lawazîkê de wê mecbûr be ya ema ew bi xwe divê vê cerabê şerê vê opozisyona ha ew DAIŞ wana bike bi cindiyê xwe bi leşkerê xwe û Amerîka ti cara vê nake ji ber stratejîya xwe di vî warî de guhertiye ya ema divê ji heremê derkeve û wextê ku ji heremê derkeve li vê derê Rûsya bi ser dikeve di Sûrî timamî de û Tirkiye digihê armanca xwe qediya Kurdî piştgiriyeka Kurdî ew Qeweta herî mutehalif ya nêzîkî Amerîka lawaz dike û nema di rola wê dimîne. Amerîka mecbûr dibe di wê çê ya ema wê ji heremê timamî derkeve ya ema vêce divê herê ji nû ve opozisyoneke dî peyde ke hineke tehaluf bike ku karibe berjewendiyayê li herêmê mişî û ez bawer dikim Amerîka nikarî vê bike ji ber ku berî niha Du plan danîn têkilî bi du munezema kir carekê li Tirkiyê 2000 û ez bawer dikim 14 hebû û carekê bi di Urdun de û her du grûp wextê ku perwerde kirin yek kete nav DAIŞ de û yek kete nav Nisra de. Yanî emeliyen ti Amerîka îro. Xweşik dizanê û kes yê ku piştgirtiyayê bike di hundirê Sûrî de xeyr Kurda pê ve nîne. Bes mixabin ji cihê mixabiniyê û berjewendiya wêna bi Tirkî re gelekî qewî ne. Kurd li vê gereke vêna bidin xuya kirin ji Amerîkiya re. Çi di hundirê Sûrî de Rojavayê Kurdistanê ew û leşkerê wa li wir, çi diplomasî di wir de bikin. Ez bawer dikim ji xeyrî biryara dewletî pê ve wê ku nikaribe Tirkî bisekinînî. Tirkî ji bo îro yanî heme azadiya xwe standiya. Çi ji aliyê Rûsya ve bê çi ji aliyê Amerîka ve bê ku bombebaran bike. Sekinandina wêna bi qewet ez bawer nakim ku hêza Kurd karibê wêna bisekinînê û heta ku hêza Kurd timam li hev bike jikê wê nikaribê bisekinînê. Warê diplomasî siyasî tenê maye ku karibin bikine wadekê ku biryarekê bisênin. Hêvî dikir ku ev biryar bigihê Netewê Yekbûyî di wir de karekê axivitinkê bike weke niha piştgirêka ya Hemas ya Xezayê ku çilo îro Netewê Yekbûyî li ser disekinê û dewlet ser disekinin. Me hêvî dike ku piştgirêka Kurd jî kê bigihê wê wetayê ku karibin li ser bisekinin û bikine yanî bikine biryareke giring da bêjine Tirkî ino ev zilmdestiya ku dike û ev bombebarana dike serê 90% ji sivîl hatine kuştin. Yanî bingeha sivîla ya, kahrebaya, ava, gaza te milet dikujê, tu ne tu nehatiye şerê Qesedê dikê û ne YPG'ê dikê. Ev ya yek emîn e ku jê tê xwestin. Taban em ji bîr nakin yekîtiya Kurd wê bihêlê warê wê diplomasî û siyasî li derve jî kê xurt bibe. Bi taybet wextê ku hêza Kurd timam ser hev bê wê dengê wê li derve jî xurt bibe ne bes hundir û tenê de ye. Baş e. Doktor yanî ez bêj yekî dawî dipirsim yanî sedem çi ne ku pirsa Kurd weke tevahîn pirsên ku dikevin rojevê te behsa Hemas û Îsraîlê kir ku nebin rojevên navnetewî û ew jî mafê xwe bi dest bixin. Yanî çi dibe asteng li hemberî wê yekê di nerîna we de? Di navxweyî de problemek heye. Ewelen hêza Kurd heta niha nakokiyê di navbera wê de gelek xurt in, ne serhevî ne. Destê derve gelekî di hêza Kurd de heye. Ji ber ku lawazîke ekonomî li cem heye, aboriye, lawazîke mêjokî li cem we heye bi rastî. Ez karim bêjim te heta yanî zanebûna tevgera Kurdî hemberî zanebûna dewletê dagirkarê Kurdistanê gelekî kêm e. Ya di dua bi rastî bercewendiyê ya derve ya na bercewendiyê dewletê derve weke Amerîka û Rûsya û Ewropa heta niha bercewendiyê wê ne bi dewletê dagirkarê Kurdistanê re bi gelekî bêhtir e ji hebûna Kurdistanê yanî. Yanî Kurdistan ewelin wextê ku lawaz e bercewendiyê vayê ha ji kê lawaz dibê di hundirû de. Ji ser ku Kurdistan welatekî gelekî têr e û û miletekî gelekî xurt e û yanî miletekî gelekî bîr û bawerî ye wextê ku têkiliya bi hinek re dike ji îman û rastiyê pê re îmanê pê tîne. Bes li vê dêrê berjewendî bi ser îmanê ser ser îdeolojiya te ye. Berjewendiya siyasî daîmen va tiştê ha timamî lexw dike. Berjewendiya Ewropiya û Amerîkî heta niha nakeve wê wetayê ku lazim e Kurdistanek hebe. Bes li vê dê ev ji kê tê xwestin tevgera Kurdî wextê ku nêzîkî hev bibe Û ev yek sedemê wê ye ku nêzî ne nêzîkî hev in, dihêlê ku dengê me li derve kêm bibe, dihêlê piştgirêka me kêm bibe û bi dihêlê piştgirêka miletê Kurd negihê wê watayê ku meselen bê axiftin ser axiftin di netewê yekbûyî de, di encamên ewlehî de, di nav dewleta de û bikin weke piştgirêkê girîng. Yanî tu lê mêzînê Amerîka Ev deh salê wê naye teqrîben di hundir wê Rojavayê Kurdistanê de. Munezema DAIŞ ya ku herî xirab bû dinyayê de Kurda ewna wêran kir. Heta niha îtîrafeke siyasî dîrekt mubaşir ne pên bi rêveberiya xweser nekiriye. Mesela em ê bêjin nehatiye qunsulya xwe li Qamişlo nevekiriye mesela. Taban ev na warekî siyasî ferah jî re divê gereka îtîrafeke sefaretê hebe çike bes dikarîbû tecawuza we qewanîn duwelî bike werê di bin seha munezemana xas de werê qunsulya xwe bike ya di duwa dikarîbû bingeha yanî bingeha binye tehtiye weke dibêjî bingeha avakirina herema Kurdistanê Xweşik ava kirin weke mesfatna naftê ava kiribane, kehreba ji wan qenc kiribane, av ji wan qenc kiribane, rê vekiribane, alîkarîke aborî ware kiribane bi heys ku rêveberiya xweser pêş ketibane, hiştibane ku milet koçbariya wê kêm bibê, hiştibane pirsgirêka milet pêş keve. Ez bawer dikim li vê dê her du sedem tê de muşterek in. Ne xwe ne yek ne yekbûna miletê Kurd ne yekbûna ne miletê Kurd hêza Kurd bi rastî ew nakokiyê di navbera we de destê derve yê ku di hundirûyê tevgera Kurdî de ne û ya di dûwa berjewendiya dewletê giring. Yê ku îro yanî girêdana wa bi dagirkarê Kurd re bi gelekî xurtir e ji girêdana wa bi tevgera Kurdî re. Gelek spas ji bo nirxandinê te Doktor Mehmûd Abbas şîrovekarê siyasî ji Texas Amerîkayê di derbarî êrîşên Tirkiyeyê û siyaseta Amerîka li deverê beşdarî bernameya me bû. Spas ji bo te. Spas, bi xêr û xweşiyê de. Gelek spas. Birêz Arîfe careke din em vegerin ba te berî ku em biçin ba doktor me behsa helwesta gel dikir. Yanî dewleta Tirk di êrîşên xwe de yekser çavkaniyên jiyanê ya xelkê deverê hedef digire. Parêzvanên herêmê hedef digire. Lê li hemberî wê helwesta xelkê vê carê çawa bû di nerîna te de? Rastî ev çend roj in milet bê kerebe ye, bê av e, yanî pir tede li milet hat. Teban em jî nav milet de ne, em jî vê jiyan dikin. Yanî helwesta gel vê carê yanî her car jî pir baş bû, vê carê hîn zêdetir baş bû. Yanî dibêjin yanî em ne av dixwazin, ne nan dixwazin, tenê em azadî dixwazin. Em dixwazin em azad jiyan bikin. Zanên yanî milet êdî têgihiştiye, zanê armanca dewleta Tirk qirkirina gelê Kurd e. Armanca dewleta Tirk û ev 11 sal ne vê gela yanî bi îradakî azad bi hev re jiyan dike, gelek şehîd dan heta yanî vê destkeftî bi dest xwe de anîn îro di nav rêveberiya xweser de yanî hemû gel bi hev re jiyan dikin. Bi hev re kar dikin, milet têgihiştiye vê vê yekê zanê yanî ji ber wê yanî vê carê mewqifê gel pir baş bû yanî wek ku hûn dibînin jî dinya alem tev da dibînê yanî ev çend roj in bi rû û şev milet li qada ye milet qêr dike milet dibê yanî em ji vê xakê dernakevin mirin bila mirina me mirinek bi romet bê bila em carekê bimirin. Heger em ji erdê xwe derkevin, em dev ji xaka xwe berdin, em ê rojê sed carî bimirin. Yanî ev gotina gel e. Yanî rastî gelekî rêz û hurmetiyê me ji vê gelî re heye ê ku ji ji Dêrikê û heta Şehbe ku ber xwe didê. Ev çend roj ne li qada ye. Yanî him meş in, him daxuyanî ne, him yanî dibê çi tê xwestin heta roja xwîn hatî xwestin yanî li meşfê yanî rê û rêbaz nema ge xort û keçan berê xwe da meşfê ku ji bo xwînê bidin. Yanî rastî dewleta Tirk bila zanibê vê gela gelekî berxwedayî ye û gelek yanî wek dibê şehîd dane û yanî dev ji vê xakê bernadê. Helwesta gel yanî vê carê pir baş bû û em bawer dikin yanî çi dibê bila bibê, çi qas êriş hebê yanî vê dev dev ji vê xakê bernadin. Yanî birêz Arîfe êdî xelkê fêm kiriye ev êrişana êdî nima êrişe li ser kesekî ne yan jî li ser aliyekî ne pêkhateyên deverê di nava hev de. Yanî mînak ez bêjim ew 29 şehîdê ku şehîd ketine ji tevahî pêkhateyan e. Êdî li vir ev nîşaneya çawa ket mero kare pênase bike ev sekna li hemberî van êrîşan. Yanî bi taybet em di nava civakê de jî digerin birêz Arîfe heta tirs nekete dilê xelkê de ji ber van êrîşan xelk li ser karê xwe man wek te got li qada bûn helwestê xwe nîşan dan bêtir ji bo li hember seknandina van êrîşan Xwedî derketina li van destkeftiyan te got miletekî îdî tama azadiyê kiriye zehmet e îdî careke din van destkeftiya berde ji bo ku bêtir li dora rêveberiya xwe kom bikin bêtir girêdaneke çawa yan jî xebatekî çawa lazim e birêz? Rastî yanî milet di proja netewa demokrat qebûl kirî yanî nav de jiyan kiriye îro wek te got jî yanî ev 29 şehîd Ku ê şehîd ketine li Dêrikê yanî ji hemû netewan hebûn, ereb bûn, kurd bûn, siryan bûn. Yanî ev gela êdî zanê yanî ev êriş ne tenê li ser kurda ye, êriş li ser hemû netewa ye. Yanî dibê ku ber xwe bidê, bi hev re ber xwe bidê. Yanî îro vê êrişa ku li ser Rojavayê Kurdistanê tê çêkirin ne tenê li ser kurda ye. Ji ber wê Yanî dibê ku xizmetî vê gelî werê kirin. Dibê ku yanî rêveberiya xweser jî xwedî li vê gelî derdikeve. Rastî ev çend roj in e yanî hewl didê rêveberiya xweser jî hewl didê. Yanî na saziyên. Mirovahî wextê êrişî ser ew ê kampa Waşûkanî kirî Barzan çûn. Rêveberiya Xweser car de car de li wê penaberna hat der. Rastî yanî em bêjin vê gela ber xwe didê wê ber xwe bidê û qani'e bi vê proja netewa demokrat û ev çend roj îsbat bû ku dewleta Tirk yanî dît ku vê gela yanî baz neda, dev ji vê xakê ber neda. Yanî ev tê wateye ku wê ber xwe bidê, wê dev ji vê xakê ber nedê û ez nizanim ku pirsin te jî didî. Baş e. Niha mêvanekî me jî heye kamê nîqaşa xwe bi birêz hunermendê me yê hêja û ku xwedî kedeke dirêj e. Hunermend Xelîl Xemgîn Diriya Skybeer e ew jî beşdarî bernameya me dibe. Birêz Xelîl êvara te baş be tu bi xêr hatî bernameya me. Êvar baş, rêz û silav ji bo we, ji bo mêvanên we yê hêja û ji bo hemû binêranên televîzyona me Gelek spas. Birêz tu weke hunermendekî Kurd ku bi salan e xizmeta civaka xwe dike, xwedî kedeke dirêj e. Yanî hûn van êrîşan çawa dixwînin Birêz Xelîl? Bi sala ye yani dewleta Tirk projeyekî wê heye. Projeyekî wê ji berê de jî ku Têkbirina îradeya gelê Kurd e, tunekirina gelê Kurd e. Bi salayê bi salayê em tim dibêjin dewleta Tirk armanca wê, stratejiya wê qet nehatî guhertin. Yanê sed sal e çi armanc daniye û dixwaze wê pêk bîne. Û her diçe jî şer mezin dibe. Yanê hovîtiya dewleta Tirk Pêwîst nake mirov tarîf bike, mirov ew ê bike. Bi her şêwazî li her derikê wê şer bike. Ya muhîm ew e em çiqas dikarin ber xwe bidin, em çawa li ber xwe bidin, berxwedanê em çawa hîn bêtir xurt bikin, em zexm bikin, ew e pir muhîm e. Yanê êrîşên ku çêdibin ji tiştekî wisa zêde ecayîb nîne, tiştekî surprîz tê de nîne. Dewleta Tirk çi ji destê were ji bo tunekirinê, yanî ji bo tunekirina gelê Kurd heta niha jî çi ji dest hatî kirî û wê bike. Yanî eva Stratîciya vê dewletê, armanca vê dewletê ji berê de xuya ye, yanî tiştekî nû tê de ew tune ye. Tiştê nû hew yê nû ew ku em yanî aliyê Kurda, Kurd di siyaseta xwe de, di di her tiştê xwe de, di tevgêrkirina xwe de em girîng li wir bipirsin yanî Dijminê bi her hovîtîkê bike. Ji dewleta Tirk dîroka wan jî wisa ye û dewleta Tirk bi vê yekê gelekî navdar e. Yanî dikare her rengekî wehşetê bike. Dîroka Tirka wisa ye. Yanî ji ji bêm serdemên navîn de bigire heta nîna ev dewlet tiştekî tê de ew tune ye. Em çawa dinirxînin, em çawa bêm êrîşên dawî mirov çawa dinirxînê? Em dizanin ku her gelê me hîn bêtir taybetî niha meselen Rojava xeta berxwedanê ya Kurd ku çiqa bêtir bihêz dibe, bêtir xwe tevgêr dike, bêtir li hember radiweste, Dijmin bi her rengekî, bi her awakî, bi her şêwazekî êrîş dike. Yanî tenê bi çeka ne, bi her aliyekî ji ber ku dixwaze qirkirinê pêk bîne. Yanî armanc jê ew e. Belê. Birêz Xemgîn em vê jî pirsin di vê qonaxa hestiyar de erk û rolên li ser hunermendan çi ne? Yan jî Divên hunermend bi roleke çawa di vê merheleyê de bilîzin? Yanî bêguman hunermend jî kesên ku yanî kesên ku rastî hunermend bin ew yên ku hestan yani temsîliya hestan dikin hestên gelê xwe, hestê civaka xwe, hestê însan tînê ziman. Ê rolê wan ê çi be? Yanê. Hunermend jî ne wek hunermendê ku berê dihat gotin. Yanî hunermend eceba çiqas hunermendê me heye, çiqas kesê hişyar heye. Hunermendê hişyar, hunermendê serwext, hunermendê ku ji bo doza gelê xwe yanî ji bo civaka xwe ku rastî hunermendîtiyê dike, eceba ew çiqas heye hîn ew jî pirsgirêkek e. Lê bi tevayî mirov vê dikare bêje. Rewşa civakê çi be, civak di kijan astê de be, pêwîst e ku hunermend jî di wê astê de be. Niha em wek hunermendên hanayê ku bo gelê xwe em dixebitin, ji zû de hewldanekî me heye. Niha min hinekî bername guhdarî mêvanê te yê hêja mamoste Mehmûd Ebas digot ha yanî hemû pirsgirêk di mesela me yî Kurdayî mesela yekîtî civakî de ye, ya siyasetê de ye. Siyaset çiqas bi rêk û pêk be hew qedere jî pêşketinê bi rêk û pêk bin. Îna hunermend jî ew jî yan di wê çerçefê de, di wê di wê çikê de mirov dikare binirxîne. Hunermendê ku gava bi neb gelê xwe re be, hîsên gelê xwe, êş û azarê gel ew nebe, Gelo rast ew hunermend e a ne hunermend e? Yanî hîn hew jî meselek e. Ê lê xuya ye meselen hunermend hinekî aliyê morala gel, aliyê motîvasyona gel, aliyê ku êş û azarên gel pê re çiqas jiyan dike, çiqas dibîne, hewa ji xwe yanî nûnerê ku wê hestina bîne zimanê, wê hişyariyê bide. Me jî wek eniya me yî hunermendan me me gelekî hewl dan. Rastî hîn ji ji dema ku dijmin êrîşî Serê Kaniyê û Girê Spî hîn di wê demê de me ji hewldanekî hunermenda me çêkir ji 2019 û vir de Me xwest ku em bi siyaseta Kurd re li gel hemû saziyên Kurd, partiyên Kurd, dezgehên Kurd em serî li van bidin. Çima çima ev ev mirada gelê me yî ku tim ji bo şêwra Kurd, îtîfaqa Kurd, yekîtiya Kurd, siyaseta Kurd bi armancekê, bi stratejîkê li gel hevdu tim perçe perçe mayî. Ev sedsal derbas bû, sedsal. Rewşa Kurdan ku berî sedsalî di dema Peymana Lozanê de çawa bû û heya niha jî ev ê siyasetê nikanî xwe topî hev bikira, nikarî ku yekrêziyek xwe çêbikira, şêwrekî xwe çêbikira, yekîtiyekî xwe ji ber ku pirsgirêka me pirsgirêkekî netewî ye. Kurd mesela Kurda tenê mesela Sûriyê, mesela Bêm Tirkiye an an Îranê û Îraqê nîne. Pirsgirêka me netewî ye. Em çi bikin em ji hev din nikarin qut bikin. Çima va siyasetê nikarî nikarê vê ewê çê bike? Ê bêguman ji te me wek hunermendan di vê alî de me bangên xwe kirin, me gelek di vê alî de çebar nîşan da û heya niha jî em hîn nîşan didin. Me serî li gelek deriyan da, li serî li deriyê hemû partiyan dan. Yanê çi dibe bila bila tiştekî me em ji ber ku hemû tengasiyên me, hemû belayên tên serê me yekîtiya me tune ye. Yekîtiya Kurdan di siyasetê de, di di hevkariyê de stratejiyekî hevbeş nîne. Ew stratejî jî perçe kirine. Birêz Xemgîn, di nerîna we de çi sedem li hemberî vê yekîtiyê disekine? Him te jî him doktor got yanî çareseriya me ya ji riya xelasa Kurdan di yekîtiya wê de ye. Yanî çi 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 asteng in li hemberî vê yekê disekinin ku mînak em yekîtiya xwe ava nekin yanî? İşte siyaset e. Yani navê wê siyaset e. Sebeb ew e siyasetên partiyên me yên siyasî hene. Me ji berî berî du roja deklerasyonekî hunermenda û rewşenbîran me dîsa dengê xwe bilind kir, me gazî kir. Niha tiştên ka dema ku em dibêjin siyaset in Ji xwe mijarekî mezin e ku mirov li ser gotebêj bike, lê hema bi kurtî bêjim. Yanê çawa siyaset e? A îro li rewşa Başûrê Kurdistanê mêze bike. Li li çar perçeyên Kurdistanê siyaset çawa tê kirin? Rewşa siyasetê çawa çêdibe? Başûrê Kurdistanê ev bû 20 û çend sal in yanê destkeftiyekî Kurda, îradekî Kurda li wira derket holê çêbû ne. Ema îro rewşa ku hatî bêtir di nava bin serweriya du tene partiyan de ew partîna hetanî niha hîn nikarin Amerîka bi zorê zorê ew wana haniyatin cem hevdu ku hetanî ji bo ku bikaribin wê herêmê ava bikin. Ne ev di bîra me gişka de ema ev 20 û çend sal derbas bûn heyanî niha hîn ew partî nikarin wê îradena nikin hîn her Başûrê Kurdistanê du ten du du herêm in. Yanî herêma aliyê Silêmaniyayê aliyê Hewlêrê heye. Yanî Yekîtî û her wisa Partiya Demokrat siyaseta ku îro dikin em bi xwe dibînin. Yanî dema ku me re bêje çi sebeb e, ka em bipirsin bê çi sebeb e ev hetanî niha Partiya Demokrata Kurdistana Iraqê destkeftiyên li Rojava çêbûne, tiştên ku dewleta Tirk li hember Rojava rojane pêk tîne, eceba baş ji 2014 û vir de tiştên ku PDK dike li hemberî hemberî Rojava kêmî dewleta Tirk heye. Belkî tenê tang û top nanîne navêtine, teyrên wan jî tune werin êriş bikin. Dîwar kişandine wan jî dîwar çêkirin. Bêm hemû tişt qedexe kirine, embargo danîne wan jî kirin. Kî were kî derbas bibe were girtin ew jî digirin. Eynî tişt in. Î bi ser de ji meselen gerîlayên Kurdistanê li li hember dijmin li ber xwe didin. Em dibînin ku çawa bi hevkariya dewleta Tirk re çawa ketine nav îtîfaqekî çawa. İşte yani belkî gelekî dirêj dikim yan jî ber ku mijarekî gelekî mezin e gerek nake ez dirêj bikim lê her kes bi çavê xwe dibîne. Her însanek bi çavê xwe dibîne tiştê ku îro tê kirin eynî ji berî sed salî ji berî sed salî dema ku peymana peymana Lozanê çêbû işte alîkî Kurda jî eynî wisa kirin. Eynî wisa kirin. Kesên li ber xwe dan, kesên ku ku rabûn bêjin ya û statuyê me gerek e, girîng nasnameya me gerek e. Guna xelîfe ji dest me diçe, Osmaniya diçin girîngî em li aliyê wan bibin. Ne bi me dewlet çêkirin, kesên ku wisa gotin jî pişt re dewleta Tirk a hewna tevayî tune kirin. Ên ku niha xwe dane kêlek dewletê, dewleta Tirk eger ku bi ser keve, Eger ku bikane bi vê îradeya şoreşa Rojava li ber xwe dide li hember wan, gerîla li ber xwe dide, ev xeta li berxwedanê eger ku tesfiye bibe, ewna jê wê li dawiya wan jî tune bike. Bila ew baş bizanibin yek ji wan jî namîne. Baş e. Ji bo wê jî di dawiyê de Birêz Xelîl bangên te ji bo her yan jî ji bo Kurdên li her çar aliyên Kurdistanê perçên Kurdistanê bi kurtahî bangê te çi ne Birêz? Bangê min xeta berxwedanê hemû gelê Kurd vê xetê bernedin. Em bi vê xetê ne ew xeta li ber xwe dide li her derikê. Guhdarî va partîna nekin. Ev partî ne partî ne vana. Kesên çûne bi hevkar bi dijmin re bûne hevkar, bûne piştgiriya plan û projeyên dijmin re bûne alîkar, van ji bo Kurdîtiyê sed salî xwîna hewqas şehîd, ev nikan tiştî bikin. Vana li Başûr jî hene, li Rojhilat jî hene, li Bakur jî hene, li Rojava jî hene. Vana ne partî ne. Hêdî ew xetik e, xetikî siyasî ye, tercîha vana xwedane kelek dijmin. Girîngî van vana winda kirin, ji niha de winda kirin ji bo wê xwedane kelek dijmin. Girîngî gelê me xeta berxwedana li her derikê. Bi taybetî jî min hîn bîrnek lê ez bêjim. Gelê me li li Rojava ev şera wê mezin bibe, ev şera dawî we yanî ya dijminê bişkê, Yan jî em em ê têk biçin. Lê têkçûna me em girîng e axa xwe bernedin. Em şaşbûna ku me li Efrînê çêbû, şaşbûna ku serê kaniyê hat çêkirin, însan girîng e axa xwe bernede. Eger ku em ê bimrin, şerefa herî mezin ku mirov di axa xwe de bimre. Malên me, cihê warên me. Ne tangên wan, ne topên wan e. Ji mirinê wê de cîkî din tune ye. Wê demê mirin jî ser sera ser çava em ez di axa xwe de bimirim. Mirov ji axa xwe dernekeve. Hewna dixwazin ku em ji axê derkevin. Mebesta wan gişkî ew e. Çima Erdogan dibê 50 kîlometre, 60 kîlometre girîng ji vir derkevin? Ew dixwazin me ji axê derxînin. Na, em ê di axa xwe de bimirin. Mirina me jî, hebûna me jî di axa me de ye. Ji bo we dibêjim gelê me li ku derê dibe, belkî her kes ne siyasetê nizane, belkî her kes ne siyasetvan e. Ema her kes dikane axa xwe biparêze. Mirina min jî bila di axa min de be, lê em bi mirinê nav kirin. Mirina herî şeref jî ew e ku mirov di axa xwe de li ber xwe bide. Di axa xwe de nede teslîmî dijmin neke. Girîng e şaşbûnê berê neyên em ders ji wir derxînin. Û gelê me ez vê baş dizanim li her derêkê vê xeta hana îxanetê jî dibîne. Xeta ê hana ku bi dijmin re bi Erdogan re alîkariyê dikin yê ku hana ku me dikişînin dibêjin ya bila bila ya Emerîka me xilas bike ya nizanim Rûs me xilas bike kesek me xilas nake. Ew diho ew camêrê hana ku li Dêrîkê diqîre li pêşa kamera dibêje yaw nele li Emerîkayê jî were xwedê bela xwe bide Rûsya jî rast e. Yani ana ser sosyal medya her kes wî dibînin rast e. Kes ji xînî me bar dikeve xwedî ê ku bar rake xwedî ye. Girîng e em bi xwe barê xwe rakin. Ez vê baş dizanim bi hemû hestên xwe bi hemû bîr baweriya xwe dibêjim piraniya gelê Kurd li çar beşên Kurdistanê jî li aliyê xeta berxwedanê her kes jî dixwaze li ber xwe bide, em ê li ber xwe bidin, gelê me li ber xwe bide û serkeftin jî a me ye. Yanî me pir behsa mirinê kir. Erê mirin ji bo her kesî ye lê baweriya me zêde bi jiyanê ye ne bi mirinê. Em li ber xwe didin ji bo ku em jiyan bikin. Ema dema ku em bimirin jî em ji ber wê Mêze bike lê alîkî li dinyayê nemayî bedelên ku em li Rojava didin her roj her roj a a duh 29 kes bi carkê de 29 kes însanên ku hana ji bo gel diparêzin. Ê eva bi xwe bi serê xwe nirxekî mezin e. Moralekî herî mezin e ku em bikarin bi pê li ber xwe bidin. Gelê me li ber xwe bide. Yani ez vê dibêjim, ez dibêm bawerî heye, girîng e mirov baweriya xwe neşkîne, kesên hana ku alternatîfa bi navê xiyanetê di bin di bin sîwana xiyanetê de ji me re nikanî tiştek bikirana, her kurdên Rojava bifikirin, ev ji 2014 û vir de tiştên ku Başûrê Kurdistanê embargoyên ku li ser Rojava dike ya hûn ji me çi dixwazin? Ma ne em birayê ev din in, ma ne em gişk jevdir dibin Kurd in. Çend tene îxanetçî, çend tene kesên hanay ku bi navê ENKSê ne partiyên wan hene, ne tabanekî wan heye, ne bingehekî wan heye, hûn bazariya çi ji me re dikin? Hûn dixwazin bila werin, bila werin em dibin werin cihê xwe jî yani xweseriya Bê îrade me xweserî jê re dibê werin cihê xwe vekin, werin tevgerên xwe çêbikin. Nayên. Bingeha wan tunekî. Kesên hana ji xwe re dixwazin nava ji xwe re çêbikin, siyasetê çêbikin. Siyaset wisa nabe. İnsan can dide, can xwîn dide. Ez şahîdim 2012 û şûnda gelek xortên me, insanên me li ser hacizan ser li ber xwe didan yan dixwastin tiştekî çêbikin wana tenê li navê xwe digeriyan. Anîn hatin werin me got werin çêbikin çima çê nekirin? Çima nekirin? Ha niha çûne bi keleka Erdogan de. Mêze bike Efrînê diçên Efrînê di bin siya çetan de. Çeteyên Sûriyê ferqek di navbera wan û DAIŞ'ê de tune ne. Kî ji xwe ketine nava hevdu. Gî wek hevdin birayê min. İnsan bila xwe nexapînin. Gel hêdî vê gişkî dibîne. Ev gişkî rastî ye. Rojava girîng were parastin, Rojava rumeta gelê Kurd e û baweriya me heyanî dawiyayê ku gelê me. wê Rojava biparêze. Gelê me bi hemû derfetên xwe wê Rojava biparêze. Gelek spas. Ez vê dikarim. Gelek spas ji bo te hunermendê hêja û delal Xelîl Xemgîn ji Elmanyayê beşdarî bernameya me bû. Hestê xwe û helwestên xwe û bangên xwe ji bo xelkên Rojava û her çarperçeyên Kurdistanê anîn ziman. Spas. Spas dikim ji we re jî. Serkeftî bin. Belê birêz Arîfe te helwesta birêz Xemgîn dît, te banga wî dît, tu jî hêrs kir. Û çima Kurd ne yek in behsa xiyaneta yan jî em behsa nehevkariya yan jî xiyaneta PDK bi dorpêç û her wekî din re. Lê li aliyekî din li vir Em bêjin xebatek heye, rêxistinek heye, civakî ro xwe bi rêxistin kiriye, bi rê ve diçe. Yanî hûn weke Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ji bo rêxistinkirina civakê hûn xebateke çawa dimeşînin birêz Arîfe? Rastî ême wek Partiya Yekîtiya Demokrat ku em xwe dibînin partiya civakê, partiya şehîdan Ku xwedî derketina li civakê bi taybet di vê demê de yanî wek xebata me di nav milet de bi rêxistinkirina gel yanî lingekî esasî ye eva yê didiyê xweparastin. Yanî ev di ling esasî ne ku milet xwe biparizê di vê demê de û di her demekê de jî. Rastî ev çend roj in e em di nav gelê xwe de ne hem wek civîn hem wek meş hem wek daxuyanî yanî di vê demê de çi tê xwestin em di nav gelê xwe de ne. Rastî em wek dibê moral ji gel digirin. Gelekî bi rêxistinkirinî, gelekî yanî xwedî helwest, gelekî yanî wek te got xwe bi rêxistin kiriye. Yanî pir mînak gelê me dîtin. Mînaka Efrîn, mînaka Serêkaniyê ku îro kiryarên dewleta Tirk li Efrînê di şewitandina dara, kuştina însana, Her wiha dizîn, dizîn, dizî tê çêkirin li û derê li Serêkaniyê kiryarên dewleta Tirk yanî ev gîl ber çavê gel in. Dibînin yanî însanê ku ji xaka xwe derdikeve bêrûmet dibe. Ji ber wê yanî ev li ber çavê gel in e. Yanî gişt heqîqetekê qenaet bû êdî. Qenaet bû ku gerek xwe biparêzê, gerek xwe bi rêxistin bike. Gerek xwedî li xaka xwe derkeve. Rastî na em bibêjin gelê me ji Efrînê derket, em bi xwe jî ji Efrînê ne. Yani rastî piştî 58 roja jî me ber xwe da, yani wek dibê derketina me jî komplek bî. Yani birêz Xelîl Xemgîn got şaşbûn bî, na dibê komplekî, komplekî navnetewîn bî. Yanî me ber xwe da û me digot em ê ber xwe bidin jî. Û em sed carî dibêjin xweziya em derneketana ji Efrînê, xwezka mirina me li Efrînê ba. Em derneketana ji Efrînê. Ev mînak bû ku îro jî Bûye tecrîbe. Yani weke dibêje bûye weke mînakekê, weke tecrîbeyekê ji xelkê deverê re. Îro li derê jî Xwedî derketine ji vê xakê. Ev biryara dawî ê gel. Yanî em ê ku de herin? Ji vir wê ve yanî me bi hezara şehîd derdan. Wek Partiya Yekîtiya Demokrat dibê ku em xwediya xwedî li vê şehîdê xwe derkevin. Îro bi hezara malbetên şehîda hene. Gerek em xwedî li vê malbetna derkevin. Gerek em xwedî li zarokên şehîda derkevin. Îro em xwe berpirsyarî malbetê şehîda dibînin. Em xwe berpirsyarî vê civakê dibînin. Ji her alîkî ve, ji her alîkî ve em xwedî li vê yanî çawa me soz da vê gelî wek dibê em ê vê gelî biparzin, em ê xwedî li der gelê xwe jî derkevin. Yanî sibê heta îvarê Erdogan ban dike PYD, PYD. Ma PYD çi kiriye? PYD xwedî li vê gelî derketî. PYD vê gelî tenzîm dike. PYD îro wek qasa destkeftî diparizê. Civakeke li ser axa xwe jiyan dike. Erê yanî civakekî li ser erda xwe jiyan dike, ew dixwaze êriş bike vê gelî koçber bike. Ew dixwaze ev destkeftiyên me wek projeya Rêveberiya Xweser ku îro me bi dest xwe xistiye, wekê gotî bi xwîna şehîd û îro vê tune bike, îro vê ilweşîne. Ev îro xwesteka dewleta Tirk e. Lê wek partiya PYD em dibêjin yanî yek ji me nemînê em ê xwedî li vê gelî derkevin. Çi dibe bila bibe em ê di nav civaka xwe de bin, em ê civaka xwe biparizin. Yanî ev helwesta me ye wek Partiya PYD. Baş e. Mêvanekî me dihey bide Searîfe ew ê jî em ê di derbarî bêtir bêhelwestbûna dewletên Ewropî û rêxistinên mafê mirovan em ê bêtir derbarî wê yekê de biaxivin. Birêz Murad Ceylan Hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk a Kurdistaniyên li Ewropayê wê di riya Skypeê re beşdarî bernameya me bibe. Birêz Ceylan êvara te baş be. Ji xwe te jî bi me re helwestên mêvanê me guhdar dikir. Yanî li hemberî van êrîşan yên qirker welatiyên welatên Ewropayê û rêxistinên mafê mirovan ku xwe weke parêzvanên mafê mirovan didin naskirin lê mixabin bêdeng in. Ev bêdengiya wa di nerîna we de nîşaneya çi ye birêz? Belê destpêkê de em di dema yani salvegera komploya navnetewî ne ku li hemberî Rêber Apo hat pêkanîn. Em vê komployê, komplogera hevkarên wan, dewletên emperyalîst ê di navê de dagirkeran û ew hevkarên wan yên xayîn em şermezar dikin. Û di van kêliya de êrîşên ku li hemberî Rojava, li hemberî rûmeta me ku em wek bi rûmeta xwe bi nav dikin, em wê jî şermezar dikin û em ev 25 sal Rêber Apo li ser navê hemû gelê Kurd, li ser navê hemû jinên cîhanê û li ser navê hemû gelên bin dest li ber xwe dide. Em berxwedana Rêber Apo li ser navê KCDK Ewropa û berxwedana gelê me yê Rojava em li vira silav dikin. Belê bi rastî ev êrîşên ku aniha tên kirin ne ji rêzê ne. Yanî ev êrîşên ku tên kirin û ev bêdengiya ku aniha heye wek ku we jî bin xet kir yanî di nav de gelek lîstok, gelek kûrbûyîn, gelek hêzên tarî yanî projeyên tarî di navê de ne. Ez dibêjim Bêdengiya dewletên Ewropî û yekbûyînên netewan yanî di sedsaliya Lozanê de soz dabûn ku soz dabûn hev ku gelê Kurd bi tevahî tune bikin, qirkirina siyasî, qirkirina fîzîkî, qirkirina çandî bi dawî bikin. Lê 50 sal bi pêşengiya Rêber Apo Tekoşînek li her çar aliyê Kurdistanê li hemberî hişmendiya Lozanê û hemû gelê Kurd kir yek, çi cinsê wan çi bî, çi baweriya wan çi bî, çi fikrê wan çi bî, gelê Kurd kir yek û 50 salî de ev hişmendî û hesabê Lozanê vala derxistin. Ev tekoşîn Fikra Rêber Apo adinê jî fikrekî alternatîf li hemberî sîstema emperyalîst, sîstema kapîtalîst, em bêjin fikrekî ji bo hemû gelê Rojhilata Navîn, gelê cîhanê pê jiyan bike, fikrekî Rêber Apo hebû û ev fikir di Rojava de mînak zindî bû. Yanî wek mînakek em karin bê ku em bi dest bigirin û di her alî de, aliyê civakî de, aliyê siyasî de, aliyê leşkerî de, bi her alî de em karin bêjin di Rojava wek mînakek û ev mînak tenê ne ji aliyê gelê Kurd bû moral û baldikişêne. Em li vira bi seda dostên me ku em ware tekilî çêdikin ku tên Rojava jî hevdûtina çêdikin, li wir tên dimînin û piştî wira helwesta wan, nêzîkbûniya wan û xwe li gor wê mînaka Rojava xwebisazkirin pêş dikeve. Yanî ez dixwazim çi bêjim, projeya Rojava, sîstema Rojava ji bo desthilatdariya xwe, ji bo hesabê xwe yê qirêj, ji bo bazarê xwe yê qirêj wek xeterî dibînin. Yanî rast e cihê ku mînaka wek Rojava bi saz bibe, desthilatdarî, desthilatdariya siyasî, aborî, leşkerî nikare pêş bikeve. An jî desthilatdariya zilm a bi a bi zilam nikare bi ser bikeve. Ji ber wê hêzên ku dervî civakê difikirin, dervî mafên civakê, dervî fêdeyê civakê civakan difikirin. Alîgirê kaosê, alîgirê em bêjin ku ji şer fêde digirin li hemberî Rêber Apo ne, li hemberî fikra Rêber Apo ne, li hemberî Rojava ne. Yanî lê bila em viya jî baş zanibe, gelê me yê Rojava jî ez dibêjim baş zane û her çar aliyê Kurdistanê gelê me jî bila baş zanibe ku tevlî hemû bêdengiya van dewletan, tevlî hemû êrîşên di pêşengiya dîktator Erdogan de, faşîzma TC de, faşîzma Tirk de tevlî wan jî û tevlî bêdengiya Konseya Ewropa ku Tirkiyê wek endamê avakirinê ye û em bêjin yekiyê Yekîtiya Netewan tevlî bêdengiya wan jî em ne tenê ne, bi milyona bi milyona gel Piştî DAIŞ'ê xwe deyndarê gelê Kurd dibîne, xwe deyndarê şoreşa Rojava dibîne, xwe deyndarê wan rêhevalên me yê pîroz ku îro di çeperê şer de li Rojava li ber xwe didin li hemberî hemû teknîka NATO'yê xwe deyndarî wan dibînin û her roj Ev deyndarî rometî di nav gel de bi rastî jî bela dibe, bilindtir dibe. Yanî wê heta demekê bi rastî jî temaşe bikin. Lê wek dema Kobanê çawa koalîsyon hatibû avakirin, lê li hêvî bûn ku Kobanê bikeve û piştî têkevin Kobanê û li ser navê xwe Kobanê wek bi formalite, şiklekî formalîte rizgarkirinê bikin ku îro gelê Kurd û gelê dinyayê ji nebêjin bîjî YPG, YPJ ku bêjin bîjî hêzên cude. Lê ez dibêjim ev hêviyên wan jî ê vala derkevin ji ber ku gelê me yê Rojava bi rastî û û ji hemû her çar aliyê Kurdistanê û rêhevalên me yê enternasyonalîst ku îro li Rojava bi fikra Rêber Apo li ber xwe didin, van lîstok û hesab û hêviyên hêzên emperyalîst û dagirkera baş zanin, berê ev tecrûbe jiyan kirine û em ê jî em ê jî vê bêdengî û vê hevkariya wan em ê teşhîr bikin, em ê raya giştî a civakên Ewropa û cîhanê bi rastî vê bêdengiya wan û vê bêxemxariya wan em ê Ji bo wê ji bo bêdengiya wa û guhertina raya wa Murat yanî pêwîst e di vê dema han de pêwîstî yan jî Kurdistaniyên li Ewropayê Pêwîstiya wan bi çi heye? Him Kurdên li wê de û him jî dostên wan gereke bi çi rengî tev bigerin Birêz Murad him jî yan jî xebatên we ji bo vê çi hene? Niha îro wek ku we jî belkî ez dibêjim we bihîst di dîmenê we jî de ez dibê derketine îro yanî dehê cotmehê weke pêngava azadiya Rêber Apo statuya Kurdistanê hat destpêkirin li 74 welata di pêşengiya dostên me enternasyonalîst û Apoyî wek pêngaveke dest pê kir. Yanî bi rastî niha di nêzîkbûnî hene yanî ew nêzîkbûnî yek jê dixwaze gelê Kurd û bielimîne heta niha bielimîne tecrîta serê Berapo esareta serê Berapo û êrîşên li ser hemû destkeftiyên me ev nêzîkbûnî heye û a dinê jî nêzîkbûnî ku ku dixwazin zêde lîberalîze bikin û bi temaşekirinê bihêlin û tenê bi em bêjin bi daxuyanî û bi hestiyarî wisa nêzîkbûnîkê dixwazin tenê yanî hêz em bêjin wisa zextê wisa dem dem li ser saziyê me li ser gelê me çêbûn Yanî ev du xet jî ez bêjim bi rastî jî gelê me jî êdî fam kiriye. Rêxistinên me yê Ewropa jî me bi rastî viya baş kûr nîqaş kiriye ku em êdî ji rewşa parastinê êdî em derdikevin. Em dibêjin em bi wê peyva Rêber Apo ve girêdayîne. Rêber Apo digot çi destpêkê de Digot ên ku. tekoşînê bimeşînin ê azad bibin, ê ku azad bibin ê xweşik bibin, ê ku xweşik bibin ê jê bê hezkirin. Bi rastî em êdî ji rewşa parastinê em derketin, em qebûl nakin. Li gor plansaziyê xwe em ê êdî vê pêngava bi pêngava Rêber Apo re em ê daha bêtir ne tenê êrişên ser Rojava, bêtir em ê behsa statuya Rojava bikin, bêtir em ê behsa statuya Şengalê, statuya her çar aliyê Kurdistanê em ê bikin, bêtir em ê behsa statuyekî demokratîk û azad ku ne wek statuyekî ku tenê di bin destê mala Barzanî ku di xeta îxanetê de bî. Yanî di vî alî de her her alî de me em rûniştine, me nîqaş kiriye û pêngava me jî li gor vî şiklî ye. Pêngava me yek jê bi rastî azadiya Rêber Apo û pê re statuya a lezgînî a Rojava û her çar aliyê Kurdistanê. Niha tenê em bombardûman û êrîşên ku em li hemberî wê daxuyanî û sekna me ez dibêjim bes nîne. Êdî gerek em pêwîst e em Rojava bikin xwedî statû. Pêwîst e em dagirkera ji Kurdistanê derxin. Pêwîst e ji tecrîtê bêtir, ji îzolasyonê bêtir em bêjin êdî bes e 25 sal li pêş çavê 50 milyon gelê Kurd Rêber Apo dixwazin bihelînin, em behsa azadiya Rêber Apo bikin. Hemû projeyên me, programên me, xebatên me, tevgera me ê li gor vî şiklî bî. Di navê de ev nêzîkbûniyên dewleta, nêzîkbûniyên bi tevahî Hêzên dagirker li ser me, em ê tabî wan jî teşhîr bikin. Lê gelê me bi rastî jî pêwîst e di her alî de êdî têkeve nav pêngavê. Heger em nekevin nav pêngavê, tenê bûyerên ku tên kirin, êrîşên ku tên kirin, bi rastî demikê heta demikê însan êdî dielime. Ew elmandin xeterîkek pir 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 girîng e û ew ew xeterîkek ew xeterî ê me tune bike. Bi rastî gelê me heger ku baş pêşengê vî gelî bi vî gelî re bi rastî rabe rûnê bi vî gelî re şîrove bike, nîqaş bike û li pêşiya vî gelî be pêşengî bike gelê me her çar aliyê Kurdistanê em em zanin ku ê li rêberê xwe jî xwedî derkeve û wê li destkeftiyê xwe jî xwedî derkeve. Aniha bi rastî ji bo Rojava, ji bo êrîşên ku li ser Rojava ji bona gelê Kurd qiyamet e. Yanî bifikirin di di tu şerê cîhanê de wisa vekirî û bê ahlaqî, bê vîjdanî wisa ti nêzîkbûnî çênebûye. Yanî ava ku gelê me Rojava dixwe êrîşî ava wan dike, êrîşî genimê wan dike, êrîşî elektrîka wan dike. Yanî evane êdî dibêje berî ez we bielimînim bê nefes bihêlim, bê xwarin bihêlim, bê av bihêlim û paşî ez we temahî bi qirikê bi qirkinê derbas kim. Tu carî gelê me yê Rojava behsa behsa xwarinê vexwarinê nekiriye. Lê pêwîst e gelê me 50 milyon gelê Kurd xwe wek rêhevalekî xwe, xwe wek dayikek, xwe wek zarokekî Rojava hîs bike û li hemberî dagirkeriya li helwesta xwe nîşan bide û têkeve pratîkê. Heger îro li Rojava êrîşî bombardmanê li ser ava ku gelê me vedixwe li wira dike, ê pêwîst e wê çaxê em li Stenbol, li Anqara, li Îzmîr wan bê bê jiyan bihêlin, jiyana wan bisekinînin. Yanî em ne em ne alîkarên êrîşên sivîl û tiştê cude ne lê em karin di di metrepolê wan de, di jiyana wan de, jiyana wan ê aboriyê, jiyana wan ê bi her şiklî em karin bisekinînin. Yanî îro tenê gelê me Îstanbul şeş heft milyon gelê me li wir jiyan dike, kare di rojekê de jiyana Tirkiyê bi tevahî bloqe bike. Lê ku heger bi vî şiklî dewam bike ez bawer dikim. Wê gelê me helwesta xwe bilindtir bike û wê xwedî li rêberê xwe jî û wê xwedî li destkeftiyê xwe xwedî derkeve. Yanî êdî êdî gerek di nav gelê me jî de pêwîst e di nav gelê me jî de êdî çalekiyên gelê Kurd ê meşrû, çalekiyên gelê Kurd di çi astê de bin pêwîst e erênî nîqaş bike. Yanî wek çalekiyên fedayî ku îro hatin kirin, yanî ew çalekî li hemberî dagirkeriyê, li hemberî faşîzmê, li hemberî wezîrê wezîrê faşîzmê ê dagirkera hatiye kirin ku ew ew dagirkerî hero komkujiya li Kurdistanê dike, hero komkujiya tenê li ser fîzîka însan nake, Xwezayiya Kurdistanê jehr dike, gerîlayê Kurdistanê bi kîmyasala qetil dike. Ji ber wê em em wek KCDK Ewropa jî em dibêjin gelê me Ewropa jî gelê me Ewropa jî êdî tenê ne bi meşekê, tenê ne bi daxuyanîkê bi her alî de em ê bi dostê xwe re daha bêtir hevkariya xwe firetir bikin, bilindtir bikin, em ê daha bêtir bibin dengê Rêber Apo, dengê berxwedana gerîlayê Kurdistanê, em ê bibin dengê YPJ, YPG û em ê bibin dengê hemû Rojavayê Kurdistanê. Baş e, gelek spas ji bo te Murat Ceylan, Hevserokê Kongreya Civakên Demokratîk a Kurdistaniyên li Ewropayê ku ew jî di derbarî bêhelwestbûn yan jî bêdengiya welatên Ewropayê li hemberî van êrîşan û xebatên xwe ji bo guhertina raya giştî beşdarî bernameyê me bû. Spas ji bo te. Spas dikim, silav û rêz ji bo hemû gelê me yê Rojava û hevalên rêhevalên me ku îro li hemberî faşîzmê di nav berxwedanê de ne û ji bo çapemeniya azad silav û rêz. Gelek spas. Birêz Arîfe careke din em vegerin ba te. Birêz Murat behsa gelek tiştan kir. Bêdengiya civaka navnetewî li hemberî van êrîşan, xapandina herdem ku gelê Kurd rastî wî tê, gavka din te jî got, te got mesele çûketina Efrîn xapandinek bû, tîfaqiyek bû. Yanî em jî bi taybet weke gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Me şerê DAIŞ'ê kir ku xeteriya wî li ser tevahî dinyayê hebû. Îro ro ev geleya rastî qirkirinekê tê, rastî birçîbûnekê tê, tunebûnekê tê. Lê dewletên Ewropî, rêxistinên mafê mirovan ku xwe bi navê edaletê û insaniyetê nîşan didin, li hemberî vê bêdeng in. Di nerîna te de ji bo guhertina raya giştî pêwîstî bi xebateke çawa heye birêz Arîfe? Mixabin wek te got yanî ev çend rûn e yanî wek dibê binesazî û şehîdkirin, êrişkirin li ser medeniya yanî ev bi xwe êrişkirina binesaziya bi xwe dijî qanûnên navnetewî ye, dijî qanûnên Umemul Mutehîdê ye yanî dijî hemû qanûnên însanî ne. Heva bi xwe mijareke yanî. Rastî yanî ev 11 sal ne bêdengîkî navnetewî heye li hember şerê ku Rojavayê Kurdistanê dibe li hember qirkirina vê gelî tê çêkirin. Yanî tiştê ku tê xwestin li hember vê bêdengiyê li hember dewleta Tirk, dewleta Tirk Yanî ev zeîfbûna xwe, ev şikestina xwe û ê hundirîn dixwaze yanî veşêrê îro êriş dike li vi derê, dixwaze bi serkeftin xwe xuya bike. Ev jî li hember vê yanî gelê me zatê ber xwe dide, ev 11 sal ne, 12 sal ne gelê ber xwe dide, tiştê kêm ku tê xwestin yanî helwesta partiyên Kurdî, Yekîtiya Partiyên Kurdî rastî mixabin, sed carî mixabin di vê demê de yanî ka partiyên Kurdî, ka helwesta Başûr li hember vê êrişên ku îro li Rojavayê Kurdistan tê çêkirin. Yanî dema êrişa Enqere çêbî dîrek Başûr daxuyanî da. Çima ev îro çend roj in e ji çarê mehê de heta îro pênc roj in e Êrişekî hovane li ser gelê Rojava çêdike, sivîl şehîd dikevin, zarok şehîd dikevin. Çima helwesta wan tune ye heta niha? Daxuyaniyek jî nedane birêz? Na, heta niha daxuyanîk nedane. Heta niha tim ti helwest wan me nedîtiye. Yanî tiştê kêm ev e, dibê helwesta gelê helwesta partiyên Kurdî hebe, dibê. Kongrakî netewî werê çêkirin yanî em kanibin pirsgirêkê xwe di wir de çareser bikin. Yanî mewqifekî îro wek îro çêdibe heger kongrakî me heba îro mala kurdî heba me kanî yanî pirsgirêkê xwe çareser bikira bi hev re. Yanî taybet en merhela ger derbas dibin mesele mesela hebûn û nebûnê ye birêz Arîfe. Yanî dema gava ku mesele dibe hebûn û nebûn gerek heme pirsgirêk heme xîlaf Mirov deyna aliyekî, mirov berjwendiya netewî yan jî berjwendiya gel herî kêm bigire dest. Çima ev yekaya nayê kirin? Rastî yanî pirsgirêkê me çi dibin bila bibin wek partî yanî belkî em bi gelek binûdê me hene, gelek mijarê me hene li ser hemû mijara em negînin hev de lê mijara gel pir muhim e, pir girîng e yanî gel qir dibê. Yanî Erdogan dixwaze vê gelî qir bike. Ev wek dibe armanca Erdogan e, armanca dewleta Tirk e. Li hember vê çima em jî hevdi nakin? Ji bo vê gelî em li hevdi nake. Ev di vê demê de pir kêm e. Yê din di vê demê de yanî dîsa wek yanî nîzama Sûrî jî yanî di vê demê de te helwestî xwe tine, vê êrişa li ser vir dibe, ev pênc roj in e. Ev jî gerek yanî daxuyaniya. Yanî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê perçeyeke ji xaka Sûriyeyê ye. Rast e. Bi teyare binesaziya vê herêmê îro ro hedef digire. Ew jî bê helwest in li hemberî wê. Gerek e ew helwesteke çawa nîşan bidin Merîna? Rast e yanî ev pênc roj in e heta niha nîzama dewleta Sûrî heta niha ti helwest nedayiye. Yanî ev tê wateyê ku îtîfaqek heye. Bi xwe yanî em vegerin îtîfaqiya Esîtane. Îran, Rûsyayê, Îran, Tirk, nîzama Sûriyê bi hev re li hev kirine. Ev îro pêk tê. Îro li ser erdê ev hîn yanî biryarên esîtene îro pêk tê. Yanî di vê demê de mewqifê gel rastî pir baş e, helwesta gel yanî di vê demê de pir baş e. Lê helwesta partiyên Kurdî xwedî li vê gelî derneketine. Çi partiyên hene Di him Rojava de, him li Başûr, him li Bakur, him li Rojhilat dibê çi partiyê li çar parça Kurdistanê hene gerek îro dinya xere bikirana. Îro gelê me gerek li Bakur li qada ba. Wek birêz jî got, birêz Murad Ceylan got, yanî li Stenbolê îro çiqas bi milyona Kurdê me hene. Çima dengê wan tune ye? Kurdê me li Bakurî Kurdistanê yanî gerek îro dinya xera bikirana. Yan îro Rojavayê Kurdistanê demê tadel vê gelî werin wek dibê îro destkeftiyên me li vir hene. Gi îro destkeftiyên me li viderê gi têk biçin wê demê tiştî Kurda nema. Li vir wek dibê bingehek bingehek çêbiyê ji Kurda re. Dibê yanî Kurdê me li çar parça Kurdistanê vê destkeftiyan biparêzin. Gerek li qada bin, gerek çalakiya bin. Kurdê me li Ewropa yanî em dibînin çalakînî dikin, çalakînî rastî pir şermok in e. Gerek îro dinya xera bikirana. Îro li hember sefareta, îro li qada bana. Sefaretê Tirkiye hene, ê Rûsya hene, ê Amerîka hene, ê Ustralya hene. Îro tehaluf li vir e. Tehaluf li vir e lê helwesta wan heta niha çi ye? Gerek Kurdê me bi hember sefareta îro derketana. Îro wek dibê nerazibînê xwe nîşan bidana. Nîşan bidana. Îro gelê me li Rojavayê Kurdistanê qir dibê. Çima li dernakevin meydana? Rastî bangawaziyê me ji wê gelî re ku gerek gelê me li Ewropa, li Bakurî Kurdistanê, li çar parça Kurdistanê him jî dostên me ê dostên me ê Ereb jî hene. Însanên demokrat îro ku yanî li tiştê Rojavayê Kurdistanê dibe xwesteka Erdogan wek gavê çinî ji min got yanî dewleteke esmanî dixwaze çê bike ne Rojavayê Kurdistanê tenê ye Rojhilata Navîn tev daye yanî îro êrişa li ser Rojavayê Kurdistanê tadel hemû gel dibe gelê Ereb e gelê Kurd e îro gelê Ereb jî li vir qir dibe siba em 29 şehîd radikin di nav wan de Ereb jî hene Siryan jî hene gerek Yanî dewletên erebî jî xwedî li vê li Rojavayê Kurdistanê derkevin. Hêzên demokrat gerek xwedî li vê Rojavayê Kurdistanê derkevin. Yani rastî heta niha mewqifinî pir zeîf heta niha em dibîsin. Helwesta ti kesî tune li hember yanî Rojava qir dibe. Rojava yanî arta kiryaran kiryarên dewleta Tirk derbas dike qirkirina qirkirina Rojava tê çêkirin. Gu îro gelekî tu bê av bêlê. Av av yanî tiştê esasî di jiyanê de. Tu bê av bêlê, tu bê kere bêlê, tu bê nan bêlê. Yanî îro milet dikujiyê li Rojavayê. Him niha li Başûrê Kurdistanê jî sînorê me girtî ye. Li Tirkiyê girtî ye. Wek dibê li derê Rojavayê Kurdistanê çemberkirî ye. Nîzamê girtî ye. Rojavayê Kurdistanê çemberkirî ye. Wextê tu avê ji xwe dikê, tu kerebê ji xwe dikê wê demê tu vê gelî di derê de dikujî. Yanî rastî ev hemû qanûnên navnetewî derbas dike îro êrişa dewleta Tirk li ser Rojavayê Kurdistanê. Di dawiya de vê yekê ji te pirsim birêz Arîfe sibe merasîmên şehîda hene li gelek bajarên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi taybet çar bajarên mezin Kobanê, Dêrik, Heseke û Qamişlo hene. Ji bo dilsoziya bi van şehîdan re gereke sibe xelkê me deverê beşdariyeke çawa beşdarî van merasîmê şehîdan bibin? Yanî wek dibê 29 mûm me winda kirin Rojavayê Kurdistanê ji Ereba, ji Kurda, ji Siryaniya. Dibê hemû gelê me ji Kurdine, Erebine, Siryane xwedî şehîda derkevin. Ev şehîd ne tenê şehîdê gelekî ne, şehîdê mirovahiyê ne, şehîdê ku canê xwe dane ji bo vê xakê. Yanî dibê sibe de ti kes nemîne di mala de, bi zarûka, bi mezina, bi her kesî derkevin yanî xwedî şehîda xwe derkevin. Yanî vê şehîdna heta deqa deqa dawî ber xwe dan û xwesteka wan çi bû? Parastina vê gelî bû. Ji bo vê şehîdî ji bo vê gelî canê xwe dan. Dibê vê gelî jî xwedî li vê şehîdna derkevin. Siba roja rûmetê ye, dibê ku em hemû li vê şehîdna xwedî derkevin. Gelek spas ji bo mêvandariya te Birêz Arîfe Bekir endama Encûmena Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ku tu bû mêvana me. Spas ji we re jî ji temaşevanên we yî hêja re jî. Gelek spas. Temaşevanê me li vir dawî li bernameyê me hat. Careke din em spasiya mêvanê xwe bikin birêz Arîfe Bekir endama Encûmena Giştî ya PYD li stûdyo mêvana me bû. Him jî Driyas Keybîre Dr. Mehmûd Ebas şîrovekarê siyasî ji Teksasê ji Amerîka beşdar bû. Him jî Xelîl Xemgîn hunerbend ji welatên Ewropayê wî jî behsa hest û rola hunermendan di vê demê dikir. Him jî birêz Murat Ceylan Hevserokê Kongreya Civakên Demokratîk a Kurdistaniyên li Ewropayê ew jî beşdarî bernameya bûn. Em spasiya beşdariya wa dikin. Temaşevanê me li vir bû em digihêjin dawiya xeleka xwe yan jî ji bernameyê xwe yê taybet win bimînin di xweşiyê de.